Di çarçoveya pêvajoya çareseriyê de ku zêdeyî salekî dest pê kiriye, azadkirina rêberê PKK Abdullah Öcalan û hevdîtina Komîsyona Parlamentoya li gel wî yek ji mercên Qendîlê û di vî warî de li benda gavên Enqereyê. Ji bo ku Tirkiye asayî bibe û bibe welatekî demokratîk bûyî û aştiya xwe ya navxweyî bêganî be, azadiya fîzîkiya rêberapû şert e. Eger ji ber ku azadiya fîzîkiya rêberapû tê xwestin pêvajû têk biçe, bila têk biçe. Komîsyoneke ku rêberapû muxatab negre û pêre hevdîtinê neke, cidiyeta wê nabe. Vê daxwaza PKK li navxweyî Tirkiye karvedanên beşek ji opozisyonê li pey xwe anîn. Bütün süreci Öcalan'ın özgürlüğüne indirgemek... Giredana hemû pêvajoyê bi azadiya Öcalan ve bi yek gotinê dê bibe xıyanetkerina pêvajoyê. Di vê rêya ku ji bo avakirina yekîtiya civakî û biratiyê dest pê kiriye, di vê azadkirina kesekî bi te awayî ne bi dest keft. Ji bo pêvajoyê dîtina Öcalan wekî yekane meqam şaşîtiyeke mezin e. Lê serokê Partiya Yenîden Refahê li ser azadkirina Öcalan pêşniyareke balkêş heye. Fatih Erbakan di hevpeyvîneke xwe ya li gel medyaya Tirkiyeyê dibêje. Bo wînak tê gotin ku em di pêvajoyê de ji bo kesên beşdarî terorê nebûne û kadroyên serkirde efûyê bînin. Em vê yekê ji gel bipirsin û bibin referandumê. Eger pêwîst bike, em mafê hêviyê ji bo Abdullah Öcalan jî ji gel bipirsin. Umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması... Serokê MHP Devlet Bahçeli 22 Cotmeha Salaborî di civîna gruba Partiya xwe de gotibû eger rêberê PKK banga xwe hilweşandinê li PKK bike, bila mafê hêviyê ji bo wî bê bicihanîn. Gewa aşitî bi yek baskî nafirre. Berpirsên PKK jî di piraniya daxuyaniyên xwe de wan gotinên Bahçelî bibîrtînin û dibêjin Abdullah Öcalan ew bankir û wan jî pêwîstiyên wê bicihanîne, niha doriya dewletê ye. Ferdî Sak, Rûdaw.